Şaredariya Navça Rezan a Amedê di çerçoveya Hemleya Xweseriya Demokratîk ber bi nasnameya azad ve ji bo rê li ber pergala pişaftinê bigire dest bi xebatên perwerdehiya zarokan kir. Şaredariya Rezan bi pêşniyara şêniyên Taxa Qaynertepeyê ji bo zarokan mala lîstikê ya bi kurdî vekir û dest bi perwerdeyê kir. Li mala lîstikê ya zarokan ku rastî eleqeyeke mezin tê perwerdehî bi zaravayên kurdî tê dayîn. Mamosteya mala lîstikê Aynur Ozbay da zanîn ku armanca wan ew e ku zarokan fêrî ziman û çanda xwe bikin. Çocukların kendi dillerini, kültürlerini, kendi duygularını Kürtçe yaşayabilecekleri bir oyun evi olmasını istedik. Ozbay derheqê xebatên înşeya xweseriyê de jî agahî dan û diyar kir ku ji bo rêveberiya xweser were avakirin divê zarok azad bin. Özgür kimliğe ile öz yönetime dediğimiz gibi çocuklarımız özgürleşmeli ki öz yönetim oluşabilsin. Mala me li gunda li taxa jorê ye. Mala me.